Malbata Barzan Husên spasiya beşdarbûyên pêşwazî û pîrozbehiya serbest berdana Barzan Husên kirin. Birayê Barzan Husên bi rêya erkê spasiya her kesekî ku beşdarî di pêşwazî û pîrozbehiya Barzan Husên de kirî kir û banga pêkanîna yekrêziya nav mala Kurdî kir. Ev şeş şehîd ser girtina birayê min rojnamevan Berzan Liyanî re derbas bûn. Îro bi îro hate berdan. Bi rastî em gelekî kêfxweş bûn û em em hêvî dikin ku îro ku nêzîktirîn dem de cemîê girtiyê siyasî di zindana de werine berdan, zindan werine valekirin. Ji ber bi rastî jî îro qonaxeke hestiyar e. Îro qonaxeke ku îro em hemû em bibine yek, em destê xwe bikine destê hevdû de. Ji ber îro dijmin hemû ser serê me bûye yek û ez spasiya vê xelkê dikim. Ev xelkê henakê ku îro bi cewşekê mezin îro hemû hatibûn pêşwaziya birayê min û ez spasiya cemîê îlamê dikim ji ber ku ji roja ewil heta weke niha li ser.